Yanî gelê me di vê hilbijartinê de dest bidin hevdû, hinkî di vira di kêmasiyê me xuya dikin gel û û rêvebir dest bidin hevdû û hevdû ji bo raya û komîştiyê û şaredariya hevdû neyêşînin, aciz nekin û yanî em bibêjin me 50 şaredarî bi dest xistî qezenc kirî ya me 100 derxistî wextêk em binê wan danegirin yanî tu wateyê namîne. Yani ka tamam em navenda vî bajarê xweş bikin hema miletê me em parkek pir xweş û û çî geş lê çê bikin û milet bê bi birçî lê rûnê çê nabe pirsgirêkê ka vî bajar ê trafîkê ê tenduristiyê ê birçîbûnê ê bêkariyê ê bêkariyê evana divê em li ber çav bigirin. Wextê em li ber çav nekin hema em belediye welêt giştî jî bi dest xin boş e. Divê em bi hawakî gel razî bikin. Wextê em gelê xwe razî nekin, kêfxweş nekin, tu wateya me û em derin hilbijartinê jî tuneyî. Erê û ja daxwaziya min ji di warê ziman û wêjeyê jî di gelê me li zimanê xwe xwedî derkevin û her kes di malê xwe de bi zarokê xwe re bi Kurdî biaxivin û bi Kurdî bixwînin û binivîsin û binirxînin. Zimanê xwe pêş dibixînin. Ziman ziman tiştekî bingehîn ji bo xebata me û çanda me û gelê me. Wextê ziman tune be em jî dimirin. Yani Rast e. mamoste Celadet Bedirxan jî gotî divê ji bo hûn civakê bihelînin tune bikin, olî wî ji desta bigirin û zimanî jê bistînin wek kuşt.